Tu zanî medyayê rolekê bi bandor heye. Helbete Kurdistan 24 van pirsê neteweyî bi bandor dişopîne, pêştir jî me ser vê pirsê axiviye. Yanî şopandina van hemû xwenîşandanên girseyî li hemû Kurdistanê û raya giştî jî vê yekê dibîne, navendên biryarê jî vê yekê dibînin. Yanî rolê mîdyayê bo dirustkirina raya giştî ser pirsê neteweyî nîştîmanî û bo gihandina dengê xelkî bo cîhana derve tu ça dinirxînî? Zor spas kak Hekar. Bêguman yanî şêyek li qadê şer ê herî giran, ê herî şehreza û tirkî jêr diwê, ê ku backgroundek dewlemend jêr diwê, ew ew qada şerê medyayî. Şerê medyayî ne tenê bi lojîka şeklî, her wiha jî bi fihm û têgihiştinekî temam li wek dibêjin babetê am ê giştî Bi şêwekî babetiyayetî, bi şêwekî mewzûî ne tenha wek bi întilaq bike li têgihiştinê xwe yî zatî, dorûberê xwe tenê zanibe. Ew çend şarezayî te hebe li astê midyayî be giştî, li astê hel û mercê babetiyayetî mewzûî li dinya de, ewende tu ditwanî feal bû karger be di nav şerê midyayî de. Li xwe bi ziyad be elhemdulillah êmeş Carê ême jî em rexne dikin mîdya xwe dilê mesela filan kanal filan şt dertîne yan jî car heye ême rexne dikin hez dikin hişte baştir be hişte beqewettir be hêztir be lê em pêm wayê yani encamê ku li ber dest in nîşan dide ki ême ewande dua nekewtine ewande paş nemane yani mîdya me jî serê me li gelek şwêna bilind dike kêmek kêmûkurtî hene. Belê belê doktor tu zanî jî beriya niha korewên sed hezarî yên milyonî hebûne qetlûam hebûye bi ser gelê me de kîmyabaran hebûye. Lê ji ber ku raya giştî nehat gehaydarkirin ev e nehatine belgekirin gelek caran bêguman raya giştî hin bandoriyê li ser vê pirsê nake. Lê niha çi bi serê gelê me tê çi pêşhatek heye bo nimûne ekranê yekî Kurdistan 24 heye bo hemû raya giştî ya cîhanê Vê yekê dişopîne. Yanî ev e ta çend bandoriye ku pitir qeziye doza gelê me bîte dozeke cîhanî û bala cîhanê bikêşe. Bêguman wek min got kak Hekar ê me yanî perçeyek in li haletek giştî. Ê me pêwîst e wezîfe û wek bêjê delametê mîdya be giştî li her komelgayekê de zanibin bê çawa wek bêje rû didat û nav Komelga xwe dê ziyadtir li hemû tiştî bizanibin. Erkê çi ye û çi kare bike û çi nikare netwane wek dibêje bi hoyê sedemê ciya û cawaz. Ji ême li vê pirsa cenabê te vê tiştê ku qewimî ne zû di li Hewlêrê ewe yanî bo min jî heta çi dibêjin surprîz bû, surprizek bû. Katê bînim car hey mendalê gişka temenyan 12 13 sal in Li pêş kamêrê me qise dikin a. Yani ewa delîlê çi? Delîlê têgihiştineke giştî. Rola Kurdistan 24 be, Kurdistan TV be, Rûdaw be, hemû kanalekanê Kurdî bi fêro neçûwa. Şwênê xwe heye. Kargeriya wê wek bêje encam le diyar. Elbette huşyariya giştî dirust bûye. Heta zarokekî wisa daxve mirov matmayî dibîne. Kewata tu dizanî jî heta hemû welatên cîhanê demê ku welatê wan rastî pirsgirêkekê dibe, rastî hêrişekê dibe, rastî qeyraneke cidî dibe ku bêguman bandoriyê li ser pirsên netewî nîştîmanî hebe, hemû mîdya yek araste werdigire. Arasteyeke nîştîmanî û netewî bo gihandina dengê xelkê. Lê di nava mîdya li Başûrê Kurdistanê ku gelek TVyên din hene ji bilî Kurdistan 24 hûn kenalên din ku gelek çend kenalek in yê din berpirsyaretiya vê dozê helnagirin. Midaxewa, mixabin. Mixabin, mixabin. Li ber wan jî ême yanê ke tu tu pirsyar dikî weko spesiyalîstekî mutewada, modestî medya be giştî, medya alemî û medya kurdî. Ê min dibêjim ême yanê ştin hene kêm in li nav cîbicîkirina delametê ya medyayê kurdî. Yek ji wan mesela nebûnê encûmenekê balayê ragihandin. Li hemû dinya esta nema karê hizbekê yan îdeolojiyekê yan ji qonaxeke em bêjin dibin dirûşmê am de çi pêwîst bikirê. Ev tiştana wextê wan derbas bûye. Anha wek mesela yekek nemûne me li sala 2011 de li Hewlêrê bike ev nema carewê ji bes tên bîra te û bîneran jî te bizanibin ew karkiriya hişta bi qewettir a ku potansiyelê wê layê me heye çon derkeve. Çon cî bi cî bibe. Ême em ista bêpar in. Kemek bijî. Belê doktor helbeta ku pisporiya te ya ragihandê me pirsya kir. Niha em ê çîne ser babetê xwe yê sereke. Ew hêrişên ji bo ser Hewlêrê têne kirin ku li hemû raya giştî ya cîhanê dibe hêrişên bêbinema ne. Îran diçe fotoşopê dike ku her kesek dizane rewş çawa ye. Henî tu van hêrişan bo çi dibînî? Çi derencamê van hêrişan bo nimûne bo Îranê tê dayê? Ew ew temamen yani ew metodê ista kevn bûne. Photoshop nema tiştekî ne. Bi dehan, bi sedan applicationên wê hene. Ê go ten yani heta şexsekî dixin nav suret de hiç eleqetê pê nî. Ew tiştana mixabin Îran bi awakî zor sadeyî bekaranî çewekî çewekî hekezayî û hewl dide raya amê giştî bi wek dibêje têk bide. Li salihê xwe wek dibêje bi kar bîne. Mixabin ême li mesela bi zimanekanê dîtir, bi îngilîzî, fransî, rûsî zimanê dîtir ewan dema tiştekî me niye. Tiştekî me tune. Zor bi qewet. Ewan jî pêwîst bên tefîl kirin. Yani eva lê dîsa jî ewan de ji ber îdeolojiya li paş ew destkariya ku li ser applicationê ê mesela Photoshop wan dikin îdeolojiya wan li wê derecê sexteyê li wê derecê yani ne maqûl e ne mantiqî ye qenaet bi hîç kesî nayne di ber wan raya giştî alimî guh lê nake. Gava di min ew wek meqale xwend li Jerusalem Post de Engilîzî. Li ser ew Photoshopê ew ê canab behs dike dirûst kiribûn li kak Pêşrew li gel şexsekî dîtir resmê resmekî çêkiribûn. Ino ewaya walla yekî li Mossad e. Yani ticaretekê dikin bi ser sekî bê binima, bê mantiq, bê ku tiştek hebe û heta ke ew resmayê çêkirin nikarin mesela bêjin ka çawa ewan hevdû tînin ji bo çi? Eger Mossad e Mossad adresê Mossad heye. Doktor yanî tu dizanî jî ki Hewlêrê berdewam peyama hevseng hebûye. Yanî beşek nebûye ji van hemû kêşmê kêşmên herêmî van hemû şerê berjewendxwaziya herêmî heye. Berdewam bû nimûne digel Îranê peywendiyên baş hebûne di gelek waran de. Li şîna konsolxanekê Îranê li çav hemî welatên din du konsolxane li Herêma Kurdistanê hene. Kewate gelo bû rêz li vê hevsetiya baş nayê de girtin. Yanî bû rewş bi vî awayî bît. Kaka kar ê me Yani bê tiştekî gewre pêşa çavê me bê wek bêjê fakterekî mezin. Her car ême xwe bibînin ême kî ne, ême kurd in. Ême dawa mafê xwe dikin. Li sê perçeyê dîtir kurd eslan netiwan heta qise bikin. Bi awakî elenî li nav ragihandinekê pêşketî û xelk wan bibînin û dengê wan bibihîzin. Îca eva sedemê reqem yek. Şerê dijî Kurdistanê dikin, şerê mesela çavê wan bar nabe. Li pêşketinê ku heye li Kurdistanê, li li ava çi dilim binasaziya ku heye, li xizmetguzariya ku heye, li xawin û paş paqijiya şarê Kurdistanê Hewlêr bûye yekek li paytextê herêmê ê herî pêşkevt. Ewana kiştik çavê wan digirin, çavê wan kor dikin, nabênin yanî hesûdiyê dikin. Li ber wa ême pêşte yanî kemek fêm bikin. Û ji êwan zaîden hemû ew tiştana jî nabînin li ger me em xercê sahibê vê şaristaniyê bin. Em sahibê vê pêşketinê bin. Belê kewata doktor vên van hêrişan karvedaneke giring ya nêvdewletî li pey xwe hene. Heta niha jî karvedan heye. Kewata tu nabînî ev karvedanê bese demek heta raya giştî ya Kurdistanê jî niha li qad dane ku Îran careke din bi vî awayî teamulê neke. Ewan wek bêjî ji dest dayê. Yani ew te halê hazir em fikir nakin walla ino bi serkewtinekê bînin layê medyayî de dij be Kurdan. Zanin ke ewan şaşiye kir, xeletiye kir و mixabin ew kesanê ê ku piştgiriyan ji dikir li li Hewlêrê mabestim li Iraqê ewana jî yani wek delê cûle dikin bo meslehetê xwe. Mebestem lê li ê me pêwîst e ke çend siyaseta wan çi dibê bibê ême berdewam bin. Ya dîtir bi bidestxistina piştgiriya raya amê giştî yani li xwe bize tiştekî ewan de mezin man nîye. Lê dîsa jî mesela Kurdistan 24 eger bi îngilîzî çend mutewada bijî mesela saytê wê li Rûdaw bi îngilîzî bi heta bi Tirkî heta bi zimanê yani kemek bijî kêm e ew kesê ne muxtas be ne pispor be zehmetê bibîne. Na ême pêwîstiya me heye yani heta bo Kurdistan 24 katê xwe ji bîra min tê yani min jî yekê destê min hebû nav de me xwest yan bi erebî be yani Kurdistan 24 bi xwe yan bi îngilîzî be. Pêwîstiya me heye bi kanalek nêw netewî. Belê heye li medya civakî de hene ev zimanên din jî hene weke te gotî. Eger em behsê pirseke din bikin ser sebaretî vê yekê doktor. Trafîkeke dîplomasiya bilind Herêma Kurdistanê hebûye. Bo nimûne Serekwezîrên Kurdistanê Mesrûr Barzanî li Davos bi dehan serkirde û mezine berpirsên cîhanê bi taybetî welatên xwedî bandor dîtin û rewş bi wan gihan. Bêguman vê jî karvedan hebûye. Tu vê yekê çawa dibînî gel? Gelekî giring dibînim. Destê wî xweş be. Ême car car hene wek wek hewelatiyê herêmê car car ême rexne li wan dikin mesela li ser Kurdayetî Kurd hez dikin hîşta bi qewettir heşta bi hêztir. Bes bi rastî ew sefhey dawî ew ê kak Mesrûr li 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 Davos kir yanî jê şanaziyê jê serbilindiyê yê. Ewende hemû hemû serkirdeyê welatanî pêşketî ê xwedî bandor li siyaseta ne tenê li herêmê li dinya Yanî yek bi yek li gel yan qise kir, yek bi yek li gel yan wek bêje danûstandinekî konkrêt sebaret bi kêşê herêmê û kêşê Kurdistanê û kêşê ew ê ku Îran wek bêje weznê ême hîn nayêne. Ewan hemû bi rastî tiştekî serkewtinek yekcar mezin in. Û bêguman Serok Barzanî jî beriya demekê kêm digel Balyozê Brîtanya civiyaye. Ji xwe Balyozê Brîtanya, Brîtanya welatekî xwedî bandor e li deverê. Û beyannama Serok Barzanî bi protestokirina vê hêrişê û beşdarîkirina wî li rêwresmên veşartina termê Şehîd Pêşrew û keça wî ya Sava. Tu vê çawa dibînî? Ku zîyatir raya giştî azirînî zîyatir menewiyatê moralê bide te. Bêguman yanî wek min got ew hingavên new'î ne, zor kwalîtî ne. Zor pêwîstiya Kurd pê heye. Ew kesayetiyê mezin ê dinya, ew ê siyasetmedarê dinyayê, welatanê zor zilhêz û bi qewet, ewan nake li tenişt meselen Kak Mesrûr be, Kak Neçîrvan be, cenabê Serok be. Yani ewana bi xwe destketineke mezin, îmaj bi xwe qise dike. Ew wêne, wêne qise dike. Ew kî ye û ew kî ye. Du wek de ji serkirdê du welat in, du pêkhateyê gewre ne. Îca emana wek de dihêle taqayî manewî a ku pêwîst e dirûst bibe. Îca pêwîstî em heye îca bi ragihandinek jî tenha bi kurdî na zor baş e dest xweş be kurdî hebe yani wek de li hemû şwênan belav bibe ew siyasete zor zor baş. Ême pêwîst me heye bi bi qenaet pênanî kesê dereve kesê xerîb kesê ki zimanê me nedizane ew ewan êk car heye tesîra dijmin li ser wan Ne kem e. Ewane jî zor muhim e ke ême hesabî bo bikin. CNN bi, BBC bi, Fox News bi, bi deha mesela Euro News bi ew gandinê gewreyê ê ku bi milyonaha xelk temaşe Belê doktor elbeta saziya Kurdistan 24 saziyekê berfireh e tu zanî kar ser hindê jî diket ku bi zimanê din jî bêguman bawekê bi bandortir dengê Kurdan bigihînte raya giştî. Gelek spas birêz Doktor Rezwan Badînî. Pisporê bêguman ragihandinê û di heman dem de çavdêrê siyasî. Doktor gelek spas. Spas bo te.